هات راگهاندنê got çekdarên PD pêncî zarokên çekdarên Daişê yên xudana regeznameya Sudanî radestî hikûmeta welatê wan kirin di çarçoveya radestkirina çekdarên Daişê yên biyanî ji bo welatên wan. Li gorî zanyariyên arkê got çekdarên PD pênc zarokên Sudanî yên ku di nav refên Daişê de bûn radestî şandeyê Wezîrê Derveyê Sudanê Bedreddîn Elî li bajarê Qamişlo kirin. Şandeyê Wezîrê Derveyê Sudanê Bedreddîn Elî ji dezgehên ragihandinê re eşkere kir got ev radestkirin hat li ser daxwaza malbatên wan zarokan ji ber ku rewşek wan ya taybet heye got dayîk û bavê wan zarokan hemiyan hatine kuştin. Berpirsê çekdarên PYD'yê bi navê Kemal Akif ji aliyê xwe ve ragihand got ev radestkirin neyayekê ye gohberiya niha hejmarek zarokên Rûsî û Frensî jî ji bo welatên wan hatibûn radestkirin. Beriya demekê jî rojnameyeke Brîtanî ragihand got bêhtirî 30 zarokên Brîtanî yên ku li bin desthirata Daişê ji dayîk bûne niha li nava kampan li Sûriyê dimînin. Di nav wan de sê keçên Brîtanî got bavê wan beriya 4 salan li gel dayika wan ew birbûn Sûriyê. Herwiha berpirseka hikûmeta Belcîkî jî ragihand got ew kar dikin ji bo vegera zarokên wan yên biçûk yên ku li cem Daişê ne û niha li nava kampan dijîn li Kurdistana Sûriyê. Lê tu demên destnîşankirî ji bo cîbecîkirina vê yekê destnîşan nekiribû. Tê zanîn got bi hezaran çekdarên Daişê yên biyanî niha li cem çekdarên PYD ne got hikûmetên welatên wan vegera wan red dikin tevî got piraniya wan jin û zarokin ji ber ku welatên Ewropî dibînin got vegera wan metirsiye li ser ewlehiya welatên wan.